Hiro bîstê çara ye, hiro yekşem e, wek hiro Mesîh ji nav miriya rabû ezmana, cihaneke nû da me, cihanek ecer, cihana timî da me. Mesîh wî bi min bawer bike ê cihana timî bibe, heyata ebediyê bibe. Ez dixwazim ji we re hewl dim çû hiro Mesîh, çawa hiro Mesîh rabû ezmana bi zimanê Kurdî. Ez dixwazim berî giya yanî destpêkê ez ji we re hewl dim Meryem el Mecdeliyê kî ye? Meryem navek e, navê pîreko ye û Mecdeliyê jî yanî ji Mecdeliyê ye Meryem. Navê bajarokê wê Mecdel e li Îsraîlê. Ji Celîl ve nêzîk e. Celîl jî ew jî bajarek mezin e. Bajarok yanî bajarek biçûk erê fe Mecdel jî bajarok e. Û wê gelek hez Mesîh dikir Meryemê gelek ne Meryem el Ezra em çêr Meryem el Mecdeliyê dikin ji bo hûn şaş nekin. Meryem el Mecdeliyê gelek hez Mesîh dikir xizmetê Mesîh dikir û yanî heta mediyen jî Mesîh re hare dikir xwarinik bû çi bû yanî pere bûn bi Mesîh re hare dikir li gorî Încîl Lûqa ê 8 îsahê 8 beşê 8ê ji ayetê yekê heta sisiya û em zanin li gorî Încîlê Lûqa 8 di du û Merqos 16 nehe em zanin ino Mesîh heft rih ê nabaş yanî ruhê pîs rihê pîs ji Meryem el Mecdeliyê derxistin لأنه أرواح دوê de hebûn yanî wekî erwah şeytaniyê vê re dibin tê de hebûn heft rih Mesîh jê derxistin ji wê şûn de bî bawermend gelek qewî gelek mekin bi Mesîh û dû Mesîh diket ev bî Meryem el Mecdeliyê û Meryem el Mecdeliyê ê tev sifteh bû ji pîreka hat sekir şikat bû Mesîh tê de tune lano cam Yahudiya şikata çê dikin û tirba jî dikin êçif û kêvir jî didin pîşê fehat sekir bûş ino kevir hîda çiye û Mesîh jî tê de tune şikat bûş û dû wê re tirsê ku Mesîh kê biriye û kê pê çi kiriye jê re melaîkê derket melaîkê bi Meryemê re got ino Mesîh tune ye Mesîh rabû ezmana. Li gorî kijan kijan kitêbê û ku der ez daxifim li gorî Încîlê Mette ê 28 ji ayetê yekê heta şeşa. Hûn kanin û derê bixwînin hîne û hîne zanibin. Em hîne ji we re kûr bikin. Mesîh ji ewê re derket, ji Meryem el Mecdeliyê re jî derket. Încîl Yuhena 20 ji ayetê 11 heta 18 ji Meryem el Mecdeliyê re derket û xwe lê mand ku destê me hove tiştek nebîne ez hove tiştek nebîme yanî we dît ser selîbê ser xaçê ez çawa git xwînê de mam û der wenokî bes ku hova bibînin ino ez tiştek nebîme erê û paşê dû re ji şagirtê xwe re jî Mesîh derket çû cem wan êvarê bi wan re xwarin xwar li wan jî mand ku hova destê me tiştek nebîne xûn tune ez tiştek nebîme lano Xwedê kanekî bike û Xwedê hêşt Mesîh were xaçkirin ji bo te, ji bo gunehê te û jin va Mesîh rakir û jin va vegerand erdê û yanî Xwedê kanekî bike yanî li me mad Mesîh tiştek nebiye li gorî Încîlê Lûqa 24 ji sû şeşa heya 49. Fe ev bû Meryem el Mecdeliyê yanî wedît baweriya wê çiqasa baş bû bi Mesîh gelek qewî bî baweriya wê bi Mesîh û Mesîh jî bi wê re xweş kar kir. Însanî ji dilê xwe de têkeve riya Xwedê. Xwedê vê re baş kar dike. Mucîza lê dimîne, melaîka lê dimîne, her tiştekî lê dimîne pir tişta. û hev yanî hûrû wek hûrû Mesîh re bî ezmana fegerek te qerarek xwe bibe. Mesîh ji bo te re bî ezmana, ji bo te hat selibkirin, xweşkirin, xwîna wî ji bo te hat rijandin. Fe divê te qerarek xwe bibe, te bi Xwedê re dengke, te dua bike, bê rêkê rast pîşê me bike, ez dixwazim te piştî mirinê bibînim. Der hanokî mila te nehinday bê, timî ser fikirê xwe memeşe, tu ser fikirê xwe bimeşe, fikirê te hûrû siba yê bi te re doxri be, bes sibe de te bibînê fikirê te nameşê. Tu fikirê xwe digewire timî di heyatê xwe de, di cihanê xwe de yanî wisa ye ama peyva Xwedê ji ji yanî ji berê de heye. Peyva Xwedê gelek qewî ye, Mesîh dibe î î dixwaze tiştekî ino li ser vê erdê ino ji xwe re çêke em bên malbetekê, aîlakê tu dixwaze ji xwe re çêke ya tu karîkî kar ke dibe eger ew tişta li ser peyva min be ê baş be xwe re nabe ama na ser fikirê te be û ser quwetê te be. Wextek tê herê xira bibe. Kar bîne aîle çî ke ê xira bibe. Bes hanokî ez dixwazim bi te ginim leno her tiştek tune bû û her tiştek jî çêbû li ser erdê bi peyva Xwedê. Yanî bi peyva Xwedê her tiştek çêbû vê peyva Xwedê jî tiştek çênebû. Fa ez dixwazim vê bi te gînim. Were baweriya xwe bi Mesîh bike ji bo tu cehenimê nebînê ne ji bo tiştekî Mesîh te û Xwedê ve ji we bi hev ve girê dide ji bo wîn hevdu bibînin ji bo heta nal ser erdê jî di dengê Mesîh bibîs dengê Xwedê bibîsê em dengê Xwedê bi rêkê Mesîh em dibîsin bi Mesîh em dibîsin mucîza em dibînin ji Xwedê bi Mesîh Xwedê timî bi Mesîh mirova re kar dike nan û em ter dibin dike Xwedê bibîne na Xwedê Mesîh li te dibîne ji bo tu were peyva wî bixwînê lano Xwedê di Mesîh de wî bi me re kar dikir. Ez zor spas ji te re, te Încîlê dixwaze bixwîne, ji min re ser xas bişîne, em ê belaş bi te gînin.